îro salvekera çilûyekan ya Komkujiya bajarê Hemayê li ser destê rejima Esedê bav, Hafiz Esed ku roja 2 Şibata sala 1982 hilmeteka leşkerî berfireh lê dijî miletê Hemayê rêxistina Xwanilmislimîn encam da û bi dehê hezaran xelkê bajarê Hemayê kuştin û bi dehê hezaran koçber û penaber û bêseroşon bûn. Rejima Esed bajarê Hemayê dorpêç kir û bi top û tankan li wî bajarî da û operasyona rejimê bi serkirdayetiya birayê Hafiz Esed Elaqîd Rifet Esed bû û wê operasyonê dema 27 rojan berdewam kir. Heta weke îro ew komkujî û hilmet bi dijwartirîn hilmet tê hejmartin. Di vê operasyonê de rejima Esed artêşa Sûriye û hêzana taybet meşeq û rahînan kirî lê ser şerên bajar û di nava kolanan de bikar anî û dixwest opozisyonê binbir bike û kokê wê de nehêle. Li gor raportên rojnamevaniyê û dokumentariyê Esed hemî desthilat û ferman dayîbû leşkerê xwe û birayê xwe ku vê komkujiyê encam bide. Tiştek bi navê opozisyon li bajarê Hemayê nehêle û dûr ji çavê ragihandinê û rojnamegeriyê da ku xwepêşandan rûnedin û dewletên derve şermezar nekin. Ji aliyên xwe ve rêxistinên mafên mirovan daxwaza lêkolîneka navdewletî serbûxwe kir da ku berpirsyarên vê komkujiyê bidin ya ku tênazkirin metirsîdartirîn komkujiyê di dîroka Sûriyaya nû de. Ev rûda û piştî milmilaniyeka tund di navbera Partiya Beş bi serkirdayetiya Serokê Sûriye Hafiz Esed û rêxistina Xwanilmislimîn ya ku wî demê de bihêztirîn opozisyon di hundir de hat nazkirin. Di wî demî de rejimê Xwanilmislimîn bi çekdarkirina hinek endamên wê tometbar kir û amadekirina wan ji bo terorkirin û rabûna bikarena xirab lê Sûriyê, her wiha tometa kuştina gropek ji xwendekarên dibistana El-Medfeî di sala 1979 de li bajarê Helebê li Sûriyê tometbar kir. Lê Xwanmislimîn ev tomet red dikir û xwe ji bûyera dibistanê berî dikir û di roja 20 Hezîrana sala 1980 de hewla terorkirina Hafiz Esed hat kirin lê wê hewlê serî negirti. Lewma Hafiz Esed rêxistina Xwanilmislimîn li Sûriyê qedexe kir. Dest bê tometkirina endamên wê û biryara 49 di heman salê de derxist û li gorî biryarê her kesekî endamê wê rêxistinê be wê were bêdarvekirin. Komkujiya Hemayê 27 rojan berdewam kir û rejima Sûriye hemî hêzên Seraya Dîfah û lîwaa 47 debabat angotank û lîwaa 21 mîkanîk û foca 21 inzalcewî quwat xasa hêza taybet ya esmanî her wiha gropek ji sîxoran û çekdaran yên taybet bi şerê kolanan jî amade kir. Piştî wê komkujiyê rejima Esed siyaseta xwe li hember bajarê Hemayê guherî. Êdî diriya leşkeran û artêşa Sûriyê re hemî karên siyasî li wî bajarî tune kir û miletê Hemayên sivîl armanca herî sereke ya rejima Esed di wî demî de bû. Êdî karên siyasî û xebata siyasî lê Sûriyê bi nehînî û bêtirs bû. Heta serhildana Kurdistana Sûriya sala 2004 rabû û miletê Kurd lê tevahiya bajar û bajarokên Sûriyê lê dijî sitemkariya rejima Esed serhildan kirin. û bi sedan xortokeçên Kurdan hatin kuştin û terorkirin û tunekirin û bêserûşon çûn. û piştre şoreşa Sûriye li 15 Adara sala 2011 dest pê kir. Lê dijî Beşar Esed û rejima wê û heta niha jî berdewam e. Li gorî rêxistinên mafên mirovan di navbera 30 ta 40,000 piraniya wan sivîl bûn li Hemayê bi awayekî komkujî hatin kuştin û di gorên bi kom de hatin veşartin. û bêhterî 15,000 kes bêserûşon bûn û zêdetir ji 100,000 kes koçber bûn û 3 barê-taxên Hemayê wêran bûn. Nîzîkayî 88 mizgeft û 3 kenîse û çend navçeyên şwênewarî û dîrokî di encama topbaranê de wêran bûn.